Li Qamişloyê dema ku roj diçe ava bi sedan rûniştvanên bajêr tevî malbatên xwe berî didin vê parkê. Parka Azadî ku di bîstê Mijdara 2023 de li rojavayî bajêr hat vekirin, bûye cihê bêhnvedana xelkê deverê. Em û malbata xwe gelekî kêfxweş in li ser vê tiştê xweş di welatê me de hate avakirin. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn û gelekî tiştekî xweş e û yek tê bêhna xwe fereh dike û kesê ku ji derve jî tê tê vê dê weke ku tiştekî gelekî matmayî dimêne yanî xweş e û bêhnayekî fereh dibe lê. Bi zehmetiyên kehrebê re û pêlên germahiyê yên herî bilind Parka Azadî meqseda xelkê Qamişlo ye. Coşa zarokan bi lîstokan ser rûyên wan î teze diyar e, bi ken bi wan lîstokan dilîzin. Ev cara yekê ye ku ev cûreyên lîstokan derbasî herêmê dibin. Ayda Melkê rûniştvana Qamişlo ye dibêje, piştî rojên dirêj ji kar û westanê, ew berî didin vê parkê bêhna xwe vekin. Ev cihekî bêhnvedanê xweş e. Piştî roja dirêj ji kar û westandinê em bi zarokên xwe re têne vê parkê. Tevî ji bo me hinkî dûr e. Pêwîst e di nîva bajêr de jî parkên wisa bêne avakirin da ku em karîbin bi hesanî bigihêjinê. Dîmenên Parka Azadî li ser medyaya civakî tên parvekirin. Wê demê Kurdên dervayî welat yên ku serlêdana Qamişlo dikin serî li Parka Azadî didin. Wek ev hedîqaya min dîtî, ev parkaya min dîtî tiştekî gelekî pîroz e. Tiştekî gelekî bêhna me rû lê derdikeve û em jî bi hêvînê ku her cara em bên vira em tiştekî ji wilo xweştir jî bibînin û tişkî mestir jî vebe û em dixwazin her bajarek parkek wilo xweş lê vebe, tişkî wilo xweş lê vebe gem bên em jî piçekî rehetiya xwe lê bistînin li nav dost û hevala. Parka Azadî li Qamişlo bûye navenda bêhnvedana rûniştvanên deverê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.